Bûyerên dawî ku li Şengalê qewimîn bandorek nebaş da ser civaka Kurdî li her derê. Nûçeyên şerê birakujiyê di navber hêzên Pêşmerge û hêzên berxwedaniya Şengal YBŞ'ê Kurdan bi xemgînî guhdar kirin. Û salên nodî hatin bîra wan dema şerê navxweyî li Herêma Başûrî Kurdistanê. Li ser bûyera şerê Herêma Şengalê di navber hêzên Kurdî de Dengê Amerîka nêrînên welatiyên Kobanî girtin. Xelkê Kobanî wekî hemî gelê Kurd metirsiya xwe nîşan da û anîn ziman ku kuştina Kurdan bi destê Kurdan şerm e. Bi rastî dema ku me yanî va xebera şerê di navbêna Pêşmergeyê Rojava de çêbû û hêzên YPJ li wê derê Şengalê çêbû bi rastî dilê me sar bû em bîşkî li ber televîzyona de rûniştin em gî wekî me çêk xwe wenda kiriye û hêviyeke me heye me didî wan nexweş dibe ye. Em bê çekê me lazim e li hember dijminê me rabin, ne li hember hevdû rabin. Yani kesek rizalixê xwe neda ber vî şerî, yanî şerî ku navbênê biran de çêdibe yanî. Kobaniyan banga sekinandina gurintiyan ji her du aliyan ve û daxwaza kongreke netewî kirin û tekez kirin ku şer tu carî ne çareserî ye û dibe ku nakokiyên xwe bi riya diyalogê çareser bikin. Li gor nêrîna xelkê Kobanê ku ev şer nakeve xizmeta gelê Kurd û tenê dijminên Kurdan dixwazin ku şer û kuştin her tim di nava me de hebe. Lê dibe ku hêzên Kurdistanî hişyar bin ji pîlanên ku dixwazin nakokiyan di nava wan de çêkin. Em dibînin va şera berî giyan dikeve bin xizmetê dijmin. Em dixwazin va şera were sekinandin. Eger va şera ne sekinandin, her du hêzê ku bi hev re şer dikin wê di tarîxê de reş bibin. Em dixwazin rûnin li hev de bikin. Li kê dere be ferq nake, xem nake li kur li hev rûnin. Dixwaze li Hewlêrê rûnin, li Silêmanî cî tune lê rûnin bira werin cem li Kobanê rûnin li hev de bikin. Em parastina wan bikin. Bira werin civîneke xwe çêkin, bi hev re rûnin li hev de bikin. Û em vî şerî şermezar dikin. Tê zanîn ku di sêyî vê mehê de li herêma Şengalê pevçûn di navber hêzên Pêşmerge û hêzên Berxwedaniya Şengalê de derketin. Pevçûnan çend demijmêran dewam kir di encam de cangorî û birîndar ji her du aliyan de hebûn. Û tevî sekinandina pevçûnan lê hîn rewş aloz e û metirsî hene ku şer careke dîn derkeve holê. Nakokiyên di navber hêzên Kurdî li Şengalê bû cihê nerazîbûnê li cem xelkê Kobanê û her kesî xemgîniya xwe nîşan da. Xelkê Kobanê bang li hêzên Kurdî kir ku bi riya diyalogê nakokiyên xwe çareser bikin. Mehmûd Balî, Dengê Amerîka, Kobanê.